ئەم کاتتان باش بنەریزم لە باکووری کوردستان و تورکیا کورد بەسەر چەند پارتێکی سیاسی دابەش بووە. بوونی ئەم پارتە سیاسیانە تا چەند توانیویانە تەبای لە ناو یەکدا هەبێت و کار بۆ دەستکەوتەکانی گەلی کورد لە باکووری کوردستان بکەن. بوونی فرەڕەنگی لە باکووری کوردستان و خەباتیان بۆ چارەسەری پرسی کورد و مافەڕەوەکانی گەلی کورد لە وڵاتە لە چه ئاستێکدا؟ یەک لەو پارتانەش پارتی ماف و ئازادەکانە کە بە هاکپار ناسراوە. ئەم پارتە لە ساڵی 2002 دامەزراوە و لە زۆربەی پارێزەکانی باکووری کوردستان و تورکیا بارەگایان هەیە. هاکپار دوجار لە هەڵبژاردنەکانی شارەوانەکانی سیوکی ئازاردا بەشداری هەڵبژاردننی شارەوانەکانی کرد. بۆ گفتوگۆکردنی زیاتر لەسەر هاکپار و تێڕوانینی پارتەکە لەسەر پرسی کورد و پرسە گرنگەکانی باکووری کوردستان لە ئامەدەوە میوانداری بەڕێز دزگون کاپڵان سەرۆکی گشتی پارتی ماف و ئازادەکان دەکەم. بەڕێز دزگون سەرەتا بە خێراتی بۆ بەرنامەکەمان. gelek spas بۆ سلاڤین گەمجی تەمەشەوان نێژە. زۆر سپاس. دەمێلەوە دەست پێ بکەم لە چەند ڕۆژی ڕابردوودا پارتی بزوتنەوەی ئازادی بڕیاریدا تەواوی ئەندامەکانی بێنە ناو پارتی ماف و ئازادەکان هاکپار پارتەکەی ئێوە. هۆکاری ئامانجەکانی یەکگرتنەوەی ئەم دوو پارتە سیاسیە چی بوو؟ نها اون baş dizanın yani 3 sal beri ji Lozan Kurdistan çarperçe bu. Çima çarperçe bu yani Kürt çikirin. O ev rojnamavenin gelek pırsa dikin pırsa yekem evet Kürt çi bikin. Ez cevabı ev pırsa ez evê dibêjim. Dibêjim Kürt çikirin ka ev binerin. Dur em bibêjim Kürt çi bikin. Na 3 sal beri jî Gavako Kurdistan çarperçe bu beri Lozanê Kürt bu xwayê netevî bu xwayê siyaseteke azad nemeşandiye. Yani heye gelek lavaze. O ji bo İmparatoriya Osmanî û Kemalîsta kar kiriye. Yani ji bo Kurdistanekî azad, velatekî azad kar nekiriye. Ev pêvajoya her berdevam e. 3 sal din jî aynı tişte. Kurdistan dîsan çarperçeye û her perçeyê da jî xeteriyên mezin heye. Kurtîna erdê xwe da bê maf û bê azad e. Ji ber vê em dibêjin perçeyê herê mezin Kurdistana Bakur. Yani Kurdistana Bakur rastî jî gelek mîme. Hem alî coğrafî de gelek mezin e û alî nüfusê da jî gelek mezin. Eger Kurdistana Bakur da siyasetek rastexîn aqlane eger nebe ji bo her çar parçeyê Kurdistanê jî xeterek mezin çêdibe. Ev ya jî çi ye? Yekîtiya gelê partiyên siyasî. Ji ber vî jî em û Partiya Hareketa Azadî 3 sal 4 sale bi hev re kar dikin. Nav me de baweriyek çêbû em hatin ew qenaatê ku yani cudatiya me lüks e. O Hareketa Azadî fedakariyek gelek baş kir û vê şûnda Azadî Hareketê xwe fesih kir vê şûnda nav Hakparê de em bi hev re siyasetek bikin armanca me jî yekîtiya gelê Kurd a Kurdistana Bakur xettekî azadî xwaz, demokrat û statû xwaz. بەڵێ وەک دەزانن ماوەیەکە ئۆپەراسیۆنی سەربازی تورکیا لە ناو خاکی هەرێمی کوردستانە ئەنجام دەدرێت. ئایا هاکپار لە دژێ و هێرشانە هەڵوێستی هەبووە هەڵوەستەکەی ئێوە لە چه ئاستێکدا بووە لە دژی ئۆپەراسیۆنە سەربازی تورکیا لە خاکی هەرێمی کوردستان؟ Belê yani niha mesajek min pêşin me gelek daxuyanî kir heqê Tirkiye nîne ku operasyon ji nav Kurdistana başir operasyon çê bike. Vak PKK ji hencet bike. PKK û Tirkiye bi hev re kar dikin. Ev ya em eşkere û zelalî dibêjin. Ji ber ku PKK şerrê çekdarî ji Kurdistanekî azad û ji baş dizanin her çar parçeyê Kurdistanê de parçeyek federal û azad Kurdistana başir ye. Perçeyên dinê gerekî ev destkefta vakt roniya çavêxa xwedî derkevin. Çi îşî PKK ye? PKK vakt partiyekî Kurdistana Bakur dibêje biya me ne partiyek jî Kurdistanî ne ji bo Kurda siyasetek dike. Çi heqî nîne ku Kurdistana başûr tiştekî wisa bike. Mesajek din jî ev izna ji devletê merkezî a Baxdad dide. Baxdad Irak dema Daişa da jî wisa kir. Eger Baxdad nikaribe sînorê xwe biparêze ev ya eşkerê ji bo dünyayê re bibêje. Eger nikaribe xwedî derkeve û Kurdistan eşkere bike û Kurdistana başûr û peşmerge xwedî erdê xwe derdikeve. Em jî vak Partiya Kurdistana Bakur em naxwazin nav Kurdan da zarfên Kurdan da şer çêbe. Em eşkere dibêjin PKK ji Kurdistana Başûr da ji Qandîlê da şerê çekdarî berde
O Kurdistan'a Bakur jî şerî çekdarî berde. Ji ber ku PKK çi dixwaze? Yani dibêje devletekî demokrat a Türkiye. Ji bo devletekî demokrat a Türkiye şerî çekdarî hevcedarî nake. Em Türkiye heqî Türkiye jî nîne. Yani PKK hincet bike o erişin Kurdistan'a başvur bike o 600 o 1000 zedetir gundin Kurdistan'a başvur çol bike. Heqî Türkiye'nin em protesto dikin yektirin derkeve. Yani ئێستا بەرز دزگون ئێوە پێتان وایە هۆکاری هێرشکردن لەسەر باشووری کوردستان یعنی هۆکاری تورکیا بۆ داگیرکاریە یا خۆتبوونی پەکەکەیە خەتای پەکەکەیە کە لە هەرێمی کوردستان لە باشووری کوردستان هەنە و تورکیا ئۆپەراسیۆن دەکات. Naha derdi PKK nîne. Ez wisa baverim. Derdi Türkiye PKK nîne. Derdi Türkiye ji Kurdistan'a başvurda destkeftên Kurdistanî heye. Yani Kürt şiklekî federalî yani şi modelekî devlet heye. Naxwaze ev destkef ji bijî. Dixwaze tek biçe. Nav ev meseleyi de Türkiye tenî nîne. İran heye, Haçlı Şabe heye, Xetî Şia û Merkezî Iraqê heye, Suriye heye. Dixwazin ji destkeftên Kurdistan'a başvur tek biçin. PKK vak pencet nişan didin. Derdûyî xelaskirina PKK nîne. بەڵێ بەڵێ بەس ئێوە خۆتان پێم وای پارتەکە ئێوە ڕخنەی لە سیاسەتە پەکەکە هەیە وایە؟ Belê yani niha PKK ji bo meseleyê Kurd serî de derket got ez devletekî Kurdistanekî serbixwe û sosyalîst. Niha tiştekî wisa nabêje. Niha dibêje demokratik Türkiye. Yani dijî de modelekî ünîter nîne. O alayê Tirkî re qabûl dike. O parlamentoyê de siyaset dike ji bo mafên Kurda a kolektif millî tiştek naxwaze. Çima tu şerî çekdarî dike. Em dibêjin Türkiye'de jî partiyên wan legal heye. Heştî vekil derdixin sed belediye dikirin. Dikarin siyasetekî demokratik û aştiyane. Dikarin bikin. Şerî çekdarî ji bo Kurdan zararek mezine. O ev ya yek ya duemî jî Kurdistan'a başvur. Perçeyên dinê eger Kurdistan'a başvur ev destkev biçe bo perçeyên dinê jî gelek zararê dide. Em dibêjin em gerekî xwedî Kurdistan'a başvur derkevin û em siyasetê perçeyên Bakur siyaset dikin. Heqê metun ne ku perçeyên dinê siyasetê wan navxweyî daxil bibin. Heqê perçeyên dinê nîne. Em wisa bak prensip em dibêjin Partiya Kurdistan'a Bakur'un siyasetê Kurdistan'a başvur birayên me Partiya me Kurdistan'a başvur dikarin idare bikin. Em bak bira dikarin ji bo wan çi dibêjin rexne bikin ancî tiştên çi hewce dike ser milême ev ya bikin. بەڵێ هۆکاری سیاسیەوە خۆتان نەزان ئۆپەراسیۆنی پۆلیسی لە باکووری کوردستان درێژەیە بە تایبەتی بۆ ئەندامانی دەم پارتی و هەندێک لایانی دیکە ئایا بەهۆی کاری سیاسیەوە هیچ ئەندامێکی هاکپار لە باکووری کوردستان دەزی کراوە لەم ساڵانی دوایی یا بە تایبەتی لەم قۆناغی ئێستاە کە ئۆپەراسیۆن لە ناو باکووری کوردستان لە باشووری کوردستانیش بەردەوامە؟ Belê yani Hakpar yani bangek berê hevalek me Svisra ji bo çi dibêjin ji bo tatilê hat Tirkiye û derketina Tirkiye'de o polis girt endamê Hakparê niha Tirkiye gelek hevalên me taciz dike o ji wan re dadgehê vedike yani yek jî vak evê çi dibêjin davayê van jî dibêje on teröristin û dixwazin Tirkiye perçe bikin wisa çend hevalên me jî êrişin evê kirin. Belê. بەڵێ پەیوەندی هاکپار لەگەڵ هەرێمی کوردستان و لەگەڵ لایەنە سیاسەکانی باشووری کوردستان لە چه ئاستێکدا ئایا هاکپار لە هەرێمی کوردستان نوێنەرایەتی هەیە؟ Belê Erbilê nûneretiye me heye bîroya me heye û em dixwazin ev tekliyên me hem Hevlêr Sileymaniyê Duhok zêdetir bikin ji manga deh jî em ji bo naskirina partiyên me û yê siyasî em programek me heye û yani em vak Partiya Kurdistan'a Bakur dixwazim tiştek mesajê bidim. بەڵێ Niha Kurdistan'a başvur da vak bire xwastina me ev e ku yani çi jî ji bo mafê gelê Kurd hebe yektirîn siyasetê yektirin bikin baştir dibe destkeftên mühim. Yani meseleyi Kerkük, meseleyi Bağdayê, meseleyi Kurdistanê, a Sileymanî Hevlêr eger yektirin bikin baş dibe. Ev alî da jî ji rahmetî Mam Celal û Serok Mesut Barzanî yekitiya wan hevbeş stratejik hebû. Em dixwazin ev strateji her berdevam be.
بەڵێ بەڵێ دیدی هاکبار بۆ چارەسەری پرسی کورد لە باکووری کوردستان وەکو مۆدلی چارەسەری چییە؟ Niha ji Tirkiyeyê siyaseteke demokratîk aştiyane rêga heye. Yani hevce dariyê nake ji şerê çekdariyê bikî. Yani Tirkiye ne wek İranê, an jî ne wek Sûriyeyê. Tirkiyeyê de rêgayê demokratîk eger tu partiyek ava bikî, tu dikarî bikeve hilbijartinê, dikarî parlamenter derxî, dikarî meclisên belediye derxî. Her çiqas asteng jî hebe. Devletek daker jî bibe rêga heye. Em ji wek Akbar Türkiye'de 140 partiye heye. Bak resmi. Nav 140 partide nezi si parti hakivan ketine halbijartine heye. Yek jî nav wanda Hakpare. Ez dikarim bak serokê Hakparê dikarim rahatî bibêjim. Nav ev si partiyê ku dikeve halbijartinê nav wanda tek mafê Kurda di parêze Hakpare. Em çi dixwazin? Yani em dibêjin gelê Kurd milletekî neteve حقیقان کلکتیف هست. اردی خدا جه هزاران سال دیجی چنداوی هست زمانی هست. ام دبیجن حقی ترکا چیه هستی یکوردا جه بده. اویا چیه devlet ek federali. Modeli federali bu me çareseri ki aklane rastekin o insaniye. Yani hem Kürdistan'da devlet ek federal hebe hem Türkiye'de devlet ek federal hebe. O Ankara'cı dikare paytaxt bibe ji bo her di milleta. Yani Kürdistan'a başır model ek başe ji bo me. Em dixwazin meseleyê Kurd jî Kurdistana Bakur'da şikle ki vekevi û federalî çareser be. بەڵێ ئەگەر تۆزێ لەسەر مۆدەلی فدراڵە قسە بکەین یعنی ناویە ئاڵایکی تایبەت بە باکووری کوردستان نەبێت خوێندن بە زمانی کوردی چۆن دەبێت ئەمانەش لە ناو داواکارەکانی ئێوەیە؟ Kakacan dünya ne hevceye ku em disan keşif bikin. Mesela modeli Belçika. Modeli Rusya heye. Gelek devlet heye vak federali dimeşe. Mesela Belçika. Tu milletin nebra. Yani milletin cuda. Akliyetin vanjı cuda ne. Fransiyo Hollandi. Hatına bev devletek Belçika avakirine. Yani Hollandi ne gotiye ez Hollandi me netevi min Hollandi ez devletek ava bikin Fransızcı baloncu olsa ne gotiye. Bu Fransız Hollanda bir devlete avakriye. Yani Kurd Türk şıkleki vekevi da federali de dikarın bijin. Federali şiye ki federali xaxa idare kirne perçe buyun nine. Jiyana hevbeş be hevra jiyan modeli ki usaya. Yani modeli en bibejin ji Ahmet'e da dikarın Kürt ji parlamentoya federali ama bakın Türkiye dikarın İstanbul parlamentoya federali ama bakın Ankara'cı dibe paytaxta hevbeş dibe alayı Kurdajı hebe a Türkajı hebe zamanı Kurdi resmi fermi bibe a Türkajı fermi bibe Dibistana Serekiyatan Üniversitesi zamanı Kurdi bila bibe zamanı Dibistana çava Türkiye hebe ye Kurdijı hebe yani Kurşi dikare xaxa idare nav aynı sinoreda xaxa dikare idare bike. بەڵێ ڕێژەی دەنگدەری هاک پارچەنە هەم لە باکووری کوردستان لە تورکیا بەگشتی ئامارێگەیە لای ئێوە کە ڕێژەی پارتەکەتان لە سەدا چەنە؟ بله Kakacan nuha em zanın her çıkaşı hakkı partiyi ki legal hebeşi Türkiye devleti ki ne demokratik ne demokrate. Ev yani parastina sanduka rastici zor xirabe. Yani hem deslatlar hem de opozisyon. Gora dileqa parastina sanduka dikin vakı partiye ki me o açtıqaz mesele kurta rastici zelal de fikre naxazın partiye kusa peşta bikere. O gelek partiye devleti de alikari digre partiye me nagre. Noha em 2015'de em ketin hilbijartini 110,000 zedetir 120,000 merreyi girt. O hilbijartina 23 da jî me çilu 50,000 yani çilu 50,000 nezi merreyi girt. Baver bikere me jûyü zedetir bu. Jiberçi gelek reyin me tên dizîn. Yani naxazın partiye kusa dijî şiddet yani dijî şer açtıqaz naxazın devletu çi dibêjin otoriter avan naxazın hak par peşda bikeve ez dibêjin vallahi gelek mezineye o ihtiyacı heye ihtiyaç heye yani siyasetek bu hak par demişine ev ihtiyaç heye
em ev alîda xetekî millî û statû xas ji bo mafê Kurdan em tîjî bikin. ینی پارتەکەی ئێوە ناوەندی سەرەکی لە ئامەدی باکووری کوردستانە بە دەرەوە زیاتر لە چل پارێزگای دیکەی باکووری کوردستان و تورکیا بارەگای سەرەکیتانێ بەس وەکو ڕێژەی دەنگدەر لە کام پارتی لە کام پارێزگای باکووری کوردستان ڕێژەی دەنگدەرتان زیاترە لەچکە لە بژانی شارەوانەکانی سیوکی ئازارە هاکپار بەشداری هەبژانی شارەوەکانی کرد ئایا لە چ پارتێک زیاتر دەنگتان هێناوە دەنگدەری کورتان لە پارێزگاکانە زیاترە؟ بله yani vak resmi teşkilata yani Rexistana merkezi tu mecburi Ankara ababiki. Rexistana merkezi Ankara. Ahmet Eşehiye. Ji Kurdistan'ı Ahmet, Merdin, Dersim, Harput, Malatya, Antep, Agri, Van'ı o gerekçeyen Kurdistan'ı o Türkiye'ci Adana, Mersin, Ankara, İstanbul, İzmir o Konya gerekçeyen dini yani nezi biz 25 Rexistan'ın vak resmi büro teşkilatın mehene o nezici 7 navçe heye. Bale. Yani Rexistan'ın meye hazire jibo hılbıjartını hazire denci na em parti Kurdistan'ına eşkereci dibejin televizyona Türkacı dibejin o televizyona Kurdistaniya dibejin em dibejin mafi Kurdan arreva dikazın Kurd vak millet hesap dikin hakivan kolektif parizin. Noha halbijartina 23 o ye şaredari ji 24 ji. Noha ji bajarek em bibejin behra reş em 1500-2000 rey digirin o Ahmet ji 2000 rey digirin. Ev çi dibejin ev rey ne realistin. Ji ber ku ji Kurdistanê reyên me gelek de dizin. Yani ez dibêjim eğer revşeki demokratik aştiyane be baver bike reyên hak parê ji yekser bilintır be. ئێوە لە بژانی شارەوانەکانی سیوەکی ئازار کە وەکو خۆتان لە دەنگەکانی هاکپار براوە و بە جۆرە جۆرەکان دەستبەردان کراوە لە سنووقی دەنگدان ئێوە لە کۆمیسیۆن هەڵبژاردنەی تورکیا هیچ داوایەکتان پێشکەشکردنەوە تانەتان لە ئەنجامی هەڵبژاردنەکان داوە؟ Kakacan ev yasa ji bo dijî Kurdan hatiye dayîn tu eğer tu kemasiyek bibîne tu dikarî ji sanduqa itiraz bikî. Ji Tirkiye'de 120,000 zêdetir sanduk heye. Eğer tu sanduqa itiraz bikî awan itiraz ji bo sanduqa dikirin. Ji bo bajar jî eğer hilbijartina yani rêyekî wisa pir hebe yani tesîra hilbijartina a bajar an jiyê Tirkiye tevayî bike awan kabul dikin. Eğer neke qet nanêrin. Yani partiye vaka hak par itiraz jî bike me itiraz jî kir evê nakin. Eğer tesîrê ji hilbijartina Tirkiye an jiyê bajar an jiyê navçe tesîr neke nagorin. Bale. Nanêrin. بەڵێ ئێوە لە ئامەدی باکووری کوردستان کە پایتەختی بزوتنەوەی سیاسی کوردیە لە مێژوە تاکو ئێستاوە خەباتی بزوتنەوەی سیاسی کورد لە ئامەد پڕەنگە و بەهێزیشە لەگەڵ بەدەر لە پرسی کورد چ پرسێکی تر هەیە لە باکووری کوردستان کە پێویستە چارەسەر بکرێ و باوڵین خەڵک پێوەی گیرۆ دەبووە؟ Noha kêkê can devleteki ji bo dijî Kurdan hatiye vekirin. Yani çi dibêje anti Kurd. Yani kanuna xwe avakirina devletên xwe yê aborî her tiş yani dijî Kurdan hatiye avekirin. Yani devletê Tirk em dikarin bibêjin ji Kurd naxwaze. Yani destê wan de hebe Kurd hemû xilas bin. Niha ev devletekî dagirkere siyasetek wisa dimeşîne û eşkere ye jî. Niha xeynî mesela em bak PKK bibêjin. Dixwazin meseleyê Kurd ji entegrasyona sîstema Tirkiye bikin. Dibêjin devletekî demokratîk yek netev yek ziman dixwazin hereketa Kurd a netevî entegrasyona sîstema Tirkiye bikin. Niha awan jî zelalin. Rastî jî awan jî siyasetek dizî ve şartî nakin. Niha dervayê van ev ku ji xwe re Kurdistanî dibêjin meseleyê Kurd ji xwe re derd dikin balahiyê gelek meseleye û ihtiyac jî heye. Niha gelek partiyên Kurdistanî hene û dejenerasyon yani
ئەو باسی ببوورە باسی پارتە سیاسەکانی تریژەکەم وەکو پەیوەندی ئێوە پارتە سیاسەکانی دیکە بەڵام وەکووتمان بەدەل لە پرسی کورد پرسێکی ترێ لە باکووری کوردستان با بڵێن لێستایە زۆر گرنگ بێ بۆ نمونە پرسی ئابووری پرسی کۆمەڵایەتی چ پرسێکی تر هەیە کە پەیوەندی بە ژیانی خەڵکۆ بێ لە باکووری کوردستان و گرنگ بێت yani vakt netevi nasname Kurdî her tim problem heye. Du roj berê Kurdekî me Kurdê başûr hate kuştin İstanbul'u. Ji ber ku Kurdî xeber daye ev çend kesên faşîst a Tirka êrişî Kurdê me hemvaletî me Kurdê başûr êriş kiriye û kuştiye. Na mesele Kurd da her problem berdevam e. Aborî jî xirabe. Gelek enflasyon çêdibe û qîmeta pereyê Tirkiye yani lîra qet nemaye. O gelek xirabe. Ev tesirci Kurdistana başûr Kurdistana bakur gelek dike. Hem Tirkiye'deki hem evê dike. Ev mesele aborî jî em dibêjin mesele Kurd e. Yani çil û pênc salê ji Kurdistanê da şer berdevam dibe. Navbera devletê Tirkiye û PKK'da. O avana behevra kar dikin. Dibêjin ku navbera çil û pênc salê da nêzî bütçeyê ku 15 salî a Tirkiye xerç kirine. Yani tê ev maneyê ku tu dikare ev pere eger destê Tirkiye'de bibe ev şer nebe sê cara tu dikare Türkiye nû veçê bikî. Yani ev pere ji kî derdikeve. Ev pere devlemenda yani zengina dernakeve. Ev pere ji karkeran, cotkaran yani ev ku jiyana xwe jî binî da derbas dikin ji wan derdikeve. Eger meselê Kurd vak şiklekî vekevî da çareser nebe ev meselê aborî jî her berdevam dibe. Yani gelek sistemekî antidemokratik. بەڵێ ئەو دوو پرسارم ماوە کاتیشم کەم ماوە ببورن بەڕێز دوزگون پەیوەندی ئێوە ئەو چەند پارتە سیاسی کوردی لە باکووری کوردستان بە شێوەی گشتی لەگەڵ تەواوی پارتە سیاسیەکان چۆنە لەگەڵ تەواوی پارتەکانە پەیوەندیتان هەیە و هاکبار بله yani ne tenê partiyên Kurdistanê hemû partî da heye tekliyên ji ber ku siyaset yani siyaset em ne dijminê kesê ne siyaset wek rexne vak pêşbînî awana siyaset wisa vak insani tekliyên siyasî hemû partiyên de hene yani hem AK Parti heye CHP heye HDP heye û partiyên Kurdistanî heye deva heye gelecek heye gelek tekliyên baş me heye ve demê nezê da jî ji Tirkiyeyê da gengeşeyê destûra nû heye yani gengeşeyekî nêzî 6 salekî ev gengeşeye ji ev alî da jî em vak tarafa Kurd destûrekî çawa dixwazin em pirtûkek hazir dikin eger ev hazir be em dixwazin hem partiyên Tirkiye hem partiyên Kurdistanî ra teklî dayînin evê bikin pêşkêşî wan bikin. بەڵێ ئەمە دوا پرسیارمە بە کورتی لە سیاسەتی شارەوانی دەم پارتی لە ئامەدی باکووری کوردستان لە گەورە شارەوانی ئەم پارتی وەکو هاکپار لە کارەکانیان ڕازین هەرچەنە نزیکەی 5 مانگیشە لەسەر کورسی شارەوانی دانیشتون بەڵام تاکو ئێستا ئێوە لە شارەوانی دەم پارتی لە گەورە شارەوانی ئامەد ڕازین لە کارەکانیان نها هین نویە لێ ئەم وەک بەرێ nêzî 105 belediye destê wan de hebû belkî nav wan de yek du sê belediye belkî karên baş bikin lê yani belediyeyên şaredariyên ji Dem Partî de modelek dernexistin model çawa yani niha Dem Partî gelê Kurd ji bo çareserkirina meseleyê Kurd rey bide yani ji bo çareserkirina meseleyê Kurd bak şaredarî çi kirin gelek modeleye insan dikare gelek ji bo mafê neteweyê Kurd gelek karên baş bike mesela Türkiye'de dersên bijartê a Kurdî heye eger yek dibistanê da 10 zarok lê min dersê Kurdî dixwazim devlet mecbur e ji bo wî mamosta û dibistan ayar bike niha belediye ev alî de çi alî karî dike ser zimanê da pêşketina zimanê Kurdî da an ji aborî da çi dibêjin aboriya sazkarên Kurd da çi alî karî modelek wisa ev nîne yani em bibêjin şaredariya CHP û an ji AK Parti çavese yê dem jî wisa ye
yani modelek olsa berçav nine. بەڵێ بەڕێز دوزگون کەپڵان سەرۆکی گشتی پارتی ماف و ئازادەکان هاکبار زۆر سپاس بۆ بەشداریتان بینەرانی زوم سپاس بۆ ئێوەش لەگەڵمان نابوون هەر بژین